Serdil Akdağ, Nîlûperên Rojhilata Navîn. Li hemû cîhanê piştî gulekulîlka ku herî zêde balê dikişîne kulîlka lotosê anko nîlûper e. Nîlûper di nav ava şêlû anko qirêj de şîn dibe. Lê tu carî nahêle ku pelên xwe qirêj bibin. Her ku baran dibare bi pêşkên baranê rûyê pelên xwe paqij dike. Ji ber ku kulîlka nîlûperê xwe di nav qirêjê de paqij dihêle, wateya ruhê paqij lê hatiye barkirin. Her wiha di baweriyên mîtraîzm, hîndûîzm û budîzmê de jî temsîliyeta xwebûnê îfade dike. Li Misirê tê wateya jidayikbûna ji nû ve. Li gor hinek baweriyan xwedî wateyeke pîroz e. Pênc rengên kulîlka nîlûperê yên wek şîn, sor, pembe, spî û mor hene. Di baweriya Mîtra û hemû baweriyên Kurdan ên ku li dû Mîtratiyê hatine de kulîlka nîlûper wek sembol hatiye bikaranîn. Jinsalarî yan jî dayiksalarî ya Mîhrî, Mîtrayî, bi gula nîlûperê tê pênasekirin û pelên wê û rengê wê weke hêmaya jinan hatiye dîtin. Li welatê Misirê jî kulîlka nîlûperê tê dîtin û di demên kevn de rêz li nîlûperê girtine û li der û dîwarên kolandî yên nîgarkirî de di destê şah û keyan de tê dîtin. Gelek efsane û çîrok li ser vê mijarê hene, ya herî berbelav ji van li Misira kevnar pêk tê. Li gor gotinan Nilûpera Şîn yekîtiya Misira jêr û jor pênase dike. Li gor efsaneya Misra kevn di destpêkê de li nav tariyê bû û li Nîlê aloziyeke mezin hebû. Vê aloziyê heta ku kulîlka Nilûperê şîn bû berdewam kir. Heta wê gavê her tişt tarî bû. Bi hatina meha biharê re bi bandora şînbûna Nilûperê her der ronî bû. Piştî şînbûna Nilûperê ya bi tavê re êdî jiyan xweştir û geştir bû. Ji ber vê yekê jî kulîlka Nilûperê wek kulîlka xwedayê tavê hat pênasekirin. Di nav gîhayan de kulîlkeke bi vî rengî heye. Gelo di nav jiyanê de yên ku tevî hemû pîsiyan xwe diparêzin û jiyanê ronî dikin kî ne? Bêguman ev jin bi xwe ne. Mînaka vê yekê ya ku hemû jiyan li ber çavên xwe dît û ji gotegotan wêdetir rastiya jiyanê ye, têkoşîna ku jinên Kurd di şoreşa Rojava de dane. Wek tê zanîn çeteyên DAIŞ'ê di 2014 an de êrîşên xwe yên heyî yên li ser gelan, bi taybetî jî li ser jin û civaka êzdî zêde kirin. Netewdewletên ku ji bo berjewendiyên xwe êrîşên hovane temaşe dikirin, têkoşîna ku di pêşengiya jinan de dihat dayîn ji nedîtî ve dihatin. Lê jinên ku li Rojhilata Navîn tune dihatin hesibandin û tu mafên wan tune bûn, wek kulîlkên nîlûperê hem nehiştin ku ew qirêj bibin hem jî derdora xwe ronî kirin. Bi vê têkoşîna ku wan dayî, di 26 ê Çileya 2015 an de çeteyên DAIŞ'ê li Kobanê hatin têkbirin. Têkoşîna ku bi pêşengiya jinan ji aliyê gel ve hatiye dayîn, piştre ji gelek jinan re bû çavkaniya berxwedanê û li hemû cîhanê bû mînaka berxwedêriyê. Piştî vê serketinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jiyaneke li ser rêzgirtina cudayiyên neteweyan hat avakirin. Mixabin ev destketî hê jî ji aliyê dijminên ronayiyê ve hedef tên girtin. Lê nûlûperên vê erdnîgariyê bi hêza xwe tu carî destûr nadin ku tarîtî li ser wan serwer bibe. Ew nûlûper bi hêza ku ji roja xwe digirin li Rojhilata Navîn dibin pêşengên serdemeke nû.